Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 26 heyva Remezanê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam ku ev êvara 27 ya ji heyva Remezanê terewîhê wê Xwe Teala elhemdulillah kine nesîb. İnşallah heta dawiyê xilaseka wê jî Xwe Teala bike nesîbê me hemû misilmana. Nozdehê meha Gulanê ji sala 2020 roja sêşemê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboranê li herêma Torê em vê weşana ha zindî dikin. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn bi xêr hatin, ser sira ser çavar hatin. Van hevala ê got selam dan em ji wan re dibe aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê xêra we qebûl bike. Gelê temaşevana em dixwazin ku vê şeva ku înşallah em hêvîdar in ku ev şev şeva qedrê bê. Bi rastî şeva qedrê di heyva Remezanê de veşartiye û bilxusûs di va deh rojê dawiyê de. Di nav va deh roja de jî xusûsî dî rojê kit 21 Remezanê, 23 Remezanê, 25, 27, 29 yanî bi giranî di va roja de înşallah yekê ji va dire em hêvîdar ku înşallah Xwedê bike nesîb ji me re ku em leqayî wê rojê werin. Em leqayî wê rojê înşallah em îro hatibin bi izna Xwedê. Di vê şevê de bi munasebeta vê şevê suretê El-Qedr ku di Quranê de bi suretê Qedr heye her tim tê xwendin û tên behskirin. Em dixwazin dîsê wî suretî bêne bîra xwe lê belê bi berferehî em dixwazin wî suretî dîsa hinekî vekin. Gelê temaşevana înşallah îro jî bi qasî ku Xwedê Teala kire nesîb Xwedê Teala bê erê em ê dîsa înşallah bi hev re ayet û hedîsna em ê bi bîr bênin û em ê şeva xwe bi zikrê Xuda derbas kin. Zikr çi ye? Bîranîna Xuda. Zikrê Xuda ev Quran e. Navekî vê Quranê dibê ez zikir. Zikr e. Yanî bîranîn e. Xuda bi çi tê bi bîranîn? Bi Quranê. Gava ew emr û fermanê Xuda ê got Quranê de gotin em bêne bîra xwe, em pê bênin, em pê emel bikin, înşallah Xuda hingî me bi bîr aniye. Em ê dîsa wî sûretî em ê ewil ji bo rukê em ê behsa wî sûretî bikin û em ê derbas bibin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qedri. Muheqeq ev Quran me di wê şeva bi qedr û qîmet û pîroz de me ev Quran me şiyan. Ev Quran di wê şevê de Xwedê Teala ji Lewhul Mahfûzê şiyande ezmanê dinyayê. Ji ezmanê dinyayê jî Xwedê Teala bi wasîta Cebraîl melaîketê xwe Cebraîl di nava 23 sala de hindo hindo, piço piço, ayet bi ayet, sûret bi sûret ji Pêxember re aleyhîsselatu weselam tanî bi devkî jê re Cebraîl dixwend. Pêxemberê me jî ezber dikir û wî jî ji eshabîya re digot, eshabîyê wî jî dinivîsandin û ezbere dikirin. Pêxemberê me xwendin û nivîsandina wî nebû. Quran di nava 23 sala de temam bû. Naxwe ev Quran me di wê şevê de nazil kiriye. Wa ma adrake ma leyletul qedr. Ya Muhammed ma gelo kê ji te re gotiye? Ma tu çi pê zanî ku şeva qedrê çi ye? Tu nizanî, va em ê ji te re bêjin. Leyletul Qedrî xeyru min elfî şehr. Ev şeva qedrê ji hezar heyvî bi xêrtir a. Ji hezar heyvê ku qedr di nava de nebe bi xêrtir a. Ê hezar heyvê me dike 83 sal û tiştikek. 83 sal û tiştikek. Ê de ka bihesibênin Em hesêb bikin mislimanekî ku emrê wî 60 sal bê, em ê bê deh salê zarokatî ne tê de, ew hingî ne bîrewer bû. Ê 50 salî ku îdî şeva qedrê îhya kiribê ji xwe re, ê de 50 cara 83, 40 carî 83 sal. Dikê çi dikê nêzîka 3000 4000 sal. Naxwe Xwedê Teala di emrê wî misilmanî de ku 50 40 Leyletul Qedrî derbas bike ew weke ku Xwedê Teala emrekî 4000 sal dabiyê da 4000 salê xwe bi îbadet û taet derbas kiribê. Ez çiqa Xuda Xudayekî camêr e, çiqa rehma wî, fedla wî çiqa zehf e. Maşallah. Şeva qedrê şeveke wilo ya tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim. Melaiket û Cebraîl di wê şevê de Bi emr û fermana Rabbê xwe nazil dibin ji bo her îş û karê ku Xwedê Teala wan pê wezîfedar kiriye. Selamun hiye heta matla'il fecr. Heta derketina fecrê yanî şefeq ku lê didê yanî ber banga sibehê heta banga sibehê ku fecr yanî şefeq lê didê heta hingî ew şev şeveke bi selamet e. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja û ser çavar hatin Xwedê xêra we qebûl bike. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Geleka selam daya em selamê wa divegerênin bi aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwe Teala xêra we qebûl bike û ser çavar hatin. Gelê temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin bila ew jî pê xeberdar û agahdar bibin. Ka hinek em li ser vî sûretî bisekinin. Di serê vî sûretî de got çi? Xwedê Teala got ev Quran me di şeva qedrê de nazil kiriye. Naxwe vê şevê qedrê xwe ji Quranê girt. Ha şeva got Quran tê de hatibê bi qîmet e newlo. Ji bo got vê şevê de Quran hatiye qîmetê vê şevê ji vayê dî çêtir e. Naxwe em bifikirin şexsekî got Quranê Ew jî nazilî ser xwe bike yanî Quranê têxê heyat û jiyana xwe de, Quranê têxê mîjiyê xwe û qelbê xwe de, naxwe ew şexs jî bi qedr û qîmet dibe. Çima ew şev bi qîmet bûya? Ê naxwe em jî ku em Quranê têxine heyata xwe de, em jî em ê bi qîmet bin cem Xwedê. Malbateke ku di wê malbatê de Quran heyata jiyana wê malbatê de Quran hakim bê, exlaqê wê malbatê, tevgerê wên malbatê wek Quranê bê, Quranê têxine jiyana xwe de, têxine malbata xwe de yanî pê emel bikin, naxwe ew malbat malbateke bi qedr û qîmet e li cem Xwedê. Gundekî ku Quranê têxê heyat û jiyana xwe de pê emel bike ew gund gundekî bi qedr û qîmet e. Bajarek, welatek, herêmek, dewletek ku wê Quranê têxine heyata xwe û jiyana xwe de û pê emel bikin, bikine qanûn û nîzam û bikine anayasa ji xwe re, ew jî înşallah li ba Xwedê bi qedr û qîmet dibî. Naxwe kesekî ku Quranê ji heyata xwe derxê qîmetê wî dikeve. Weke niha em mînakekê bidin gelî temaşevana ev telefonê me bi çi bi qîmet dibe ku şebeka wê bikişêne ew sîm qert ku vekirî bê. Wextê ku şebeka herê tê cana ev telefon têne girtin. Ew e-maîle bê çiye betal dibe. Sîm qert lê dê jî naxwênê. Ew telefona ku sîm qert tê de ney vekirî bê. E-maila wê girtî bê, tê telefon ji tiştekî re nabê. Tu çi ji vê telefonê ewlo kî? Aa, qîmetê vê telefonê bi çi ya? Bi wî qertî ya. Got şebeke nekişênê tê wê telefonê bavêjê. Aa, tu bi xwe re nagerênî. Naxwe kesekî got Quranê ji jiyana xwe derxê, ew şexs bêqîmet dibe, rezîl dibe, riswa dibe, pîs û rezîl dibe. Malbateke ku Quranê ji jiyana xwe derxin, ew malbat bêqîmet dibe, rezîl dibin, pîs dibin. Dewletek, welateke ku Quranê ji jiyana xwe derxin, Quranê ji xwe re nekine Anayasa nekine qanûn, nekine nîzam, ew dewlet bê qîmet dibê, rezîl dibê, riswa dibê. Qîmetê vê telefonê me got bi çi ya? Bi wî sîm qertê wê ya û bi wê şebeka telefonê. Gava şebeka telefonê nekişênê feyde nake ne wilo? A em însan jî wilo ne. Îro çima di welatê me de di nav misilmana de çima xweşî nîne, qedr û qîmet nîne, huzûr nîne? Di dinyayê hemîkî de bi yek carê. Ji bo ku dinyayê bi yek carê Quran ji heyata xwe avêtina. Di tu dewleta de ji bo ku Quran nebû anayasa. Anayasayê hemû dewleta çin in, qanûnê ku ew li cem xwe çêdikin. Qanûnê wayê beşerî ne. Weke layîqliqê, weke demokrasiyê, weke komunîzmiyê, weke sosyalîzmiyê. Ew ê ji xwe re qanûna çêkin û yê qanûna Xwedê betal kin. Tê qanûna Xwedê betal kê. Tamam. A hûn jî hûn ê hal û bela û nexweşî, herb û musîbet û tofan û erdhej û zelzele û lehî, nexweşî, texlîtê texlîtê belayê wê bi ser we de werin. Ev hê cezayê di dinyayê de ya. Kay di yê axiretê ev lêlê ya. Hê lolo maya. Belê gelê temaşevan. Naxwa ev şev bi çi selametiya bi vê Qur'anê. Naxwe ku em jî Qur'anê di heyata xwe de bi cih bênin înşallah em jî di selametiyê de bin. Em Qur'anê ji jiyana xwe, ji heyata xwe em derxin Em weke Quranê hereket nekin, em jî em ê ji selametiyê em ê dûr bikevin. A Kayî dî îro em mêzênin ana Quran di jiyana me de bi cih bûwa an nû? Nexêr. Quran di jiyana me de bi cih nebûye. Yanî heyata xwe em ne weke Quranê dimeşênin. Heyata xwe em li gorî nefsa xwe, keyfa me çilo bixwazê em wilo dimeşênin. Heyata me li gorî qanûnê Ewropayê ne. Ewropayê çi qanûn û çi nîzam çêkiribin tîcareta me, Cilê me, xwarin û vexwarinê me, dawetê me, berdan bê, mîras bê, ceza, hemû tişt weke ku Ewropayê qanûnê kafira çêkirina em wê di heyata xwe de em bi cih tênin. Quranê çi gotiya em biya wê nakin. Ê loma ne em ê di vî halî de bin. Loma ne em jî di vî halî de ne. Naxwe Xwedê Teala dibê me di vê şevê de me Quran şiyandiye. Yaw ka ew şeva ku qîmetê xwe ji Quranê standî ê naxwe heq e ku em wê Quranê nas bikin. Ka ew Quran kitêbeke çilo ye? Heta ku ev şev tê de bi qîmet bûye. Divê ku em vê Quranê nas bikin. Weke niha min bê ev telefon te kiriye ji xwe re, ê nava wê zaniba. Ana vê telefonê bide hineke vanê îxtiyar, vanê kal û pîrê me. Zanin vê telefonê nava wê vekin, eyarê wê, programê wê, filan tişt miştê wê zanin, fêm nakin. Fêm nakin. Vanê îxtiyar ji va telefona fêm dikin? Na. Ev telefon bi wan re jî bê feyde nake. Ha ev telefonê kevnik ew ê berê, ew ê biçûçik. Ha ew û ha ev. Na wana ji wê fêm dikin ji wê fêm nakin. Yanî ev telefon jê fêm nakin. Lê bide destê va zaroka. Zarokî ne deh salî ji vê telefonê fêm dike. Lê wan kal û pîra jê fêm nakin. Haydî em jî dibê ku em ji vê Quranê fam bikin. Ka ev Quran çi dibêje? Xwe Teala dibê şeva vê qedrê ev qedir ev şev bi Quranê me tê de nazil kiriye qîmetê xwe ji wê distîne. Ya ka vê Quranê nas bika. Deqene tu jî ji xwe re qedr û qîmet jê bigirê. Divê ku naxwem wê Quranê nas bikin. Ev Quran wezîfa wê çi ya? Ev Quran çi dibînê? Weke niha ev telefon bi kêrî çi tê, bi kêrî çi nayê, çi xusûsiyetê wê, çi taybetmendmendiyê wê, çi ozellikê wê, çi programê wê, çi uygulemê wê hene, çi nînin, çi tê de heye, çi tê de nîna. Mesela di va telefona de bluetooth heye. Duayê berê de nebû. Ha ê temam bluetooth heye. Ê ev bluetooth çilo ma dişixulênê, bi kêrî çi tê? Ê de ka veka. Zanime bişixulêna. Duva de dibê wîfî heye. Ê yaw ev wîfî çi ya ka zaniba bişixulêna. Dibê di va telefona de dibê kamera heye. Ha baş e. Ê ka bêne ser kamerayê kamerayê veka nizanim. Dibê di va telefona de qeydkirina denga heye. Ev telefon denga jî qeyd dikin. Ê ka bêne ser nizanê. Dibê di va telefona de programa Facebookê heye. Facebook. Ê ka Facebookê veka çêka eyar meyarê wê nizanê. Aha. Dibê de dibê WhatsApp heye, Messenger heye û nizan Play Storeê heye. Ê ka bêne ser nizanê. Ya divê Quranê de jî em jî eynî weke wê. Ê ka bêna vê Quranê nas bika. Ê gava ta me sere sere navê kitaba min Quran e û xilas. Tiştekî dî nizanî. Ê na xwe ev kal û pîrê me jî zanin ku ev telefon e. Wela zanin ku înterneta wê jî heye. Wela zanin ku kamera kewa jî heye. Û zanin ku fotografa jî dikişênê. Zanin ku denga jî qeyd dike. Ê ev îxtiyar zanin. Zan navê înternetê bihîstiye. Dibê înternetê de heye. Dibê xebera Facebooka wa jî heye. Navê Facebookê jî bihîstine. Hengî zaro maro ji pêr wan bi behsa Facebookê dikin. Êdî van kal û pîrê me Facebook jî bihîstine lê nizane bêne ser Facebookê. Û xilas. Em jî me nav me bihîste navê kîtaba me Quran e. Tamam. Ji Muhammed pêxember re hatiye aleyhissalatu vesselam. Di nava 23 sala de navê pêxemberê me Muhammed e. Ê kaydî bêje nava wê Quranê veka. Eyar meyarê wê xisletê wê ji me re bêje. Kêrî çi tê, çilo tê? Em wê dê nizanin. Lomanê em Misliman me di vî halî de ne. Lomanê em Misliman ketine vî halî de. Kalo pîrê herekê telefonek ji va destê wa de heye, va telefonê ku niha pê weşana zindî dikin û hûn jî li wê derê bi telefonê xwe de temaşe dikin. Kalê min, pîra min herekê telefonek ji va destê wa de heye, rebena nizanin ti tiştî jê bikin. Nizanin bişixulênin. Em Misliman jî Di mala me hemûan de Quran heye. Di mala me de heye. Bê çend nefsey malê hene wek qas herikê Quraneke we heye û dîwêr ve daliqandiye. Heta di mala me de hafiz hene, hafiz. Ê ku Quran hemû ezbere kirine. Lê mana wê nizanin, nava wê fêm nakin, ka çi dibêje, çawa ye, çilo ye. Loma ne Mislimana me di vî halî de ne. Haydî bi vê munasebetê înşallah me îro hinekî behsa Quranê kin. Hinekî. Weke te telefoneke xwe nû kirîbê hê te jê fêm nake em ê tiştik newê ji te re bêjin. Çilo çêdibe, çawa çêdibe, hemû tiştê wê tu di saetekê de tu naelmê. Ev telefon nû hatine ketine piyasê de. Tu bi dest xwe re em her tiştê wê nikanî ji te re bêjin hindo hindo tê bar. Êdî înşallah îşev em ê tiştik na em ê behs bikin. Li vê dê temaşevaneke me xwişkekê xwe tala jê razî wê pirsek kiriya em ê pirsa wê bersiv bidin. Gotiye keçike min e pênc salî Ji ber nexweşiyê rehmet kir ma gelo feyda wê ji dê û bavê wê re li axiretê çi ye? Ev dê û bav wexta ku Xwedê Teala ev zaroka wa da wa kêfxweş bûn. Belê mo pê kêfxweş dibe. Wextê ku ji wa stand jî sebir kişandibin û li serê sebir kiribin. Erê dilê wan mehzûn bûbê, dil êş bûbin. Hêstir jî bila ji çavê wan hatibin. Xemgîn û mehzûn bûbin, dilê êşa bê, ew jî zerara wê nîne, ew jî şefqet û merhemetê ya. Lewra Pêxemberê Îslamê. Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam wexta ku keça wî xeber şiyande ji bavê xwe re got were kurkê min î li ber mirinê ye ez dixwazim tu werî. Pêxemberê me ewil neçû. Got herin selama li keça min bikin bila sebir bike xêra xwe ji Xwedê bixwazê tişta ku Xwedê dabûyê wê ji stênê jî. Bê Xwedê çi da çi stan esila wa. Neçû. Neçû mala keça xwe û kurkê keça wê pêxember jî li ber mirinê ye. Neqla di dua pêxember dîsa xeber yanî keça wî dîsa şand got îleh bila werê. Aha. Got bila werê. Pêxemberê me vê neqlê tevlî eshabiyê got pêre bûn bê hinek pêre bûn bi hev re çûne mala keça xwe. Çû mala keça xwe rahişte nevîkê xwe rahişte kurik danî ser milê xwe û rihê kurik di ber sekerata de ye. Rih jê diçê. Li ser destê pêxember, li ser milê pêxember nevîkê wî, kurkê wî, kurê keçika wî ji rih didê. Pêxember aleyhissalatu vesselam hêstir rijandin. Hêstirê wî bariyan. Ashabiyekî Jê re çav hêstirê wî ket got ya Resûlê Xwedê ma ti jî. Yanî wilo jê re zaf xerîb û ecêb hat. Yanî çawa yanî ma ti jî digirî. Yanî gere tu negiriyana. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê re got got ev ji rehmê û şefqetê ye. Ev ya ne guneh e, mo pê gunehkar nabe. Lê kengî gunehkar dibe wextê ku ew dê û bav û êdî qîr qîrê bikin, wo bê mav çi bela bû, wo neperrûşka li rûyê xwe bidin û cilê xwe biqetênin, teniyê bi rûyê xwe ve bikin, pora xwe vekin û cilê xwe biqetênin û xwe li erdê bidin û ma ev çi bû û ev çi bela bû hate serê me, xwe neqayîl bikin, ha ev guneh e. Lê belê dilşikestî bin, mehzûn bin, hêstirê xwe birjênin, tu guneh di wê de nîna, pê Xudan xêr dibin û ew zaroka wa jî înşallah ji wa re dibe menfîet û dibe bi izna Xwedê dibe şefaetkar ji dê û bavê xwe re. Xêreke mezin jê re heye lê bi şertê ku li ser sebir kiribin. Û Xwedê Teala înşallah dibe ku ji wa çêtir jî Xwedê Teala bide we. Erê. Gelî temaşevane kamê îro hinekî behsa Quranê bikin. Hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam di derheqê Quranê de bê Quranê çilo ji me re tarîf dike em ê wê hedîsê jî û hinek ayeta jî em ê înşallah bixwînin. Weke niha dibê tu çê dikanê telefonê telefoneke nû hatiye Tu dibê ma ev telefon çawa ye xwediyê dikanê ji te dibê wela telefoneke hal wê hal wê hal wê ya filan filan tiştê wê heya tiştine filan nû lê zêde kirina ji te re dibêjê sere sere tiştinan ji te dibêjê lê hemû tiştê wê nabêjê piştre tu tê malê wî dî bi dora wê dikevê û tu tev û leb didê û dî hindo hindo te dielimê hemû tiştê wê. Em jî em ê îro hinekî sere sere em ê tiştikina bêjin hûn jî îdî Gava hûn bixwazin wê dî bi berferehî li ber Quranê rûnin ji xwe re û Quranê tevûlev bidin, nava Quranê ji xwe re baş bielimin. Gelî temaşevana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin. De înşallah yê go em gehan em ê bersiva we bidin û yê go man jî bila me bibexşênin, qusûrê nemêzênin. Em malum em di ber hemwa re nagin, em na hemwa em nabînin. Erê, ya dibê ku em ji binî neştexilin, hema em pirsa mêzênin. Ê malum e heta ku hena em diştexilin, belkî ne deh pirs ser hevdû tên, îdî em nagihin hemwa. Lê înşallah heta ji me were em ê înşallah hineka bêjin. Yekî gotiya filan keso yekî gotiya di Quranê de behsa şeva qedrê nakê. Ew çilo nakê? Vay Quran eşkere eşkere behsa dibe inna enzelnahu fî leyletil qedrî. Şeveke bi qedrê heye. Şeveke qedrê heye. Yani em ê biya Xwedê kin yan em ê biya filan kes û bêvan kes bikin. Xwe Teala dibe inna enzelnahu fî leyletil qedrî. Me ew di şeva qedrê de me şiyandiye. Erê. Naxwe. Quran her wekî got Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya wê di pêş de di pêş de yanî piştî mira wê bela û mosîbet û fitne ne wilo wê çê bibin fesadî ne wilo wê li ser wê erdê wê çê bibê wê zehf fitne û fesadî wê çê bibin. Ev eshabî dibêm got ya Resûlê Xwedê ê em ê bi çi hawayî ji nav wa bela û mosîbeta wê fitne û fesadiyê û wê zulmê wê neheqiyê em ê çilo xilas bin? Rêya wê, çareseriya wê çi ya? Got kîtaba Xweda. Yanî bi kîtaba Xwedê hûn ê ji nav wa bela mosîbeta hûn ê xilas bibin. Lewra di vê kîtaba Xwedê de yanî di vê Quranê de exbar û hewadîsê vanê beriya we heye. Yanî beriya me van qewmê beriya me çi qewimiye Xwedê Teala di Quranê de ji me re dibêje. Deqin em ji xwe re ji wana ders û îbret bistînin. Weke niha tu bi rêkê ve diçê bi ereba xwe. Îdî beriya te ku erebe derbas bûbin Tu ji wana ders ka ev rê xweş e nexweş e tu fêm dikî. Heke ereba teqinî bê ha tu ders digirê tu dibê wela ev rê naxwe naxweş e, herî merî ye. Ez ereba xwe di vir e derbas nakim. Min tu ji xwe re ders jê digirî. Heke erebe bi selametî derbas bûbê tu ders tu dîsa aqil ji xwe re jê digirî tu dibê naxwe rêke xweş e ez ê tê re derbas bim. Ha îdî Xwedê Teala jî di vê Quranê de hewadîsê van qewmê berê ji me re dibêje. Got em ji xwe re ji wana ders û îbret bigirin. Xwedê Teala mesela dibê me wa bire hilakê. Ha çi kiribûn heta ku Xwedê wa bire hilakê? Wê dirêj zaniba deqene tu jî wa tişta nekê. Wextê ku tu bikê wê Xwedê Teala te jî wilo bê hilakê. Ha filan tişt kiribûn me jî me ni'metê xwe me li wa kir. Ha na xwe tu jî wa tişta bike deqene Xwedê Teala li te jî bikê. Û hewadîsê piştî tiştê ku hê neqewimîna bê wê pey me re wê çi biqewimê di vê Quranê de dibêjê. Îşaret dike. Di vê Quranê de exbarê hê ku negotî hê neh çê nebûwa. Mesela Quran tişta ku niha çê bûya Hewa yanî tiştê ku niha însan fehm kirine û bi ser ve bûne, Quranê 1400 sal berê behs kiriye. Lê hê ji nû îdî em fêm dikin. Mînakê wê zehf in, em niha nikarin bikevine wa dira de, hengî îdî wê mesele dûvdirêj bibe. Û dîsa di vê Quranê de hakimiyeta di nav we de. Yanî vê Quranê di nav xwe de hukm qebûl bikin, mehkeme qebûl bikin. Hekem, anayasa, qanûn, nîzam qebûl bikin. Yanî win însan winê cana pev kevin. Xir û cirn û dawen û meselene wa wê çê bibin û nê kevine qirka hevdû de. Winê bi çi xwe ji ev safî bikin? Bi vê Quranê. Naxwe ev Quran ji bo yê hakimtiyê ye. Ev Quran ji bo ku di navbera me de bibe hekem. Ez û birayê xwe, ez û cîranê xwe, ez û filan kes û bêvan kes, em ê carna di meselena de em ê pev kevin, kevine qirka hev de. Ê dibê ku yek me jev safî kê. Wê kîjan qanûn û nîzam we jev me jev safî kê? Ev Quran, kîtaba Xwedê. Ê em îro ne me Quran em nakine hakim, em nakine anayasa ji xwe re, em diçin demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê û layiqliqê û qanûnê beşerî Îstanbul Sözleşmesî em têne dikine nav xwe de. Ê loma em serfiraz nabin, em ji safî nabin. Naxwe ev Qur'an Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam behsa Qur'anê dike. Dibê ev Qur'an tiştekî wilo ya hemû tiştî jev safî dike. Qencî û neqenciyê, başî û nebaşiyê, zulmê û edaletê, heqiyê û batilî, riya rast û riya xelet ev Qur'an jev safî dike. Weke niha min hot çê textor xwîna min hot tehlî digirin û tavêjine wê mekîneke cîhaz, laboratuar. Tedî ew laboratuar wê xwînê wê îdrarê hemîkî jev safî dikî. Nexweşî heye, nîne, çi nexweşî tê de heye, çi nexweşî tê de nîne, hemû kî jev safî dikê. Naxwe ev Quran jî hemû tiştê di dinyayê de ê di navbera însane de hemû kî jev safî dikê. Qencî û neqencî çi ya? Tê çilo fêm bikê bi vê Quranê. Laboratuara Quranê tê fêm bikê. Weke di nava vê xwîna min de nexweşî heye yan nîna? Ez çi qalê dimêzênim ez fêm nakim. Textor jî li wê xwînê dimêzênê fêm nake. Lê ew textor wê xwînê tavêje laboratuarê de êdî bi wê cîhazê fêm dike. Wilo ye ne wilo ye? Belê. Dibê here tehlîlê mîza, here mîza xwe bigire. Tu li mîza xwe dimêzênê tu ti nexweşiyê jê fêm nakî. Textor jî lê mêzênê ji wê mîza te tiştekî yanî wê fêm bike jî hindik. Ha ji bo ku baş fêm bike ka di nava bedena te de nexweşî heye nîna, mezin Rebbê alemê ev jî hikmeteke Xwedê ya. Xwedê Teala bê çi nexweşî di bedena te de heye di nava mîzê de, di nava îdrarê de Xwedê Teala wilo çêkiriye deqena însan ji xwe re piştre li wê mîzê de bi wa cîhazata kontrol bikin ka çi nexweşî bi wa re heye. Mezin ew laboratuar wê mîzê, wê xwînê, Di wê laboratuarê de derbas dike fêm dike. Naxwe em jî çi tişt edalet a çi tişt zulm a. Em ê di kîjan laboratuarê de derbas bikin? A di vê kîtaba xwe de. Ev laboratuar a. Ev qencî yan neqencî ya, başî yan nebaşî ya. Em ê bi çi fêm bikin? Bi vê Quranê em ê fêm bikin. Dibe ku em li laboratuara Quranê de derbas bikin. Ku em di laboratuara Quranê de derbas nekin, Em ê edaletê kine zulm, zulmê kine edalet. A. Yani tişta ku edalet a, em ê bi çavê zulmê lê mêzênin û tişta ku zulm em ê bi çavê edaletê lê mêzênin. Ev ne kelema jîn a, ev Quran ne leyîstok a. Kesê ku dev ji vê Quranê berdê, zalimê ku vê Quranê qebûl nekin, wê Xwedê Teala malikê lê xira kê, wê Xwedê Teala wî bibê hilakê, wê Xwedê Teala wî şerpeze bikê li dinya û axiretê. Zalimê ku vê Quranê qebûl nekin, dibê ez vê Quranê qebûl nakim, ê tê çî dê qebûl kê naxwe? Tu mecbûr î tiştekî qebûl bikî. Wela em ê ji xwe re qanûna çêkin. Tu yê qanûna çêkê ne wilo? Weke niha dewletê dinyayê niha qanûna çênakin. Layîqliq, komunîzm, sosyalîzm, demokrasî, hakimiyetê ji Xwedê distênin didine milet. Haşa Xwedê îtîbarê nadinê de. Qîmetê Xuda li cem dewletê nihayê dinyayê bi qasî muxtarekî jî yetkiya wî nîna. Muxtarê gund yetkiya ku ji muxtêr re heye ji Xudê re nîna. Haşa yanî yanî heq heqê Xuda ye ku kaînat hemû ya wî bê lê yetkiya Xuda bi qasî muxtarekî jî însan nadinê de. Dibê bila Xuda elaqa xwe bi îş û karê me newênê Bila ew li îşê ezmana mêzênê, em ê li îşê erdê mêzênin. Allah wezîfa wî çi ye? Divê bila wezîfa wî ji ezmana re bê. Baranê bişênê, berfê bişênê, teyrokê bişênê, bikê şev, bikê bi ro, stêrika bibê û bênê, roj û heyvê bibê û bênê, dexlê şîn bikê, Taam û fêkiya şîn bike ev Xuda bila ji va îşare bê. Ha! Xwedê Teala ji wa îşare bila ew ji wa îşare bê, bila ji te re baranê bişênê û dexla te û fêkî û taamê te bila şîn bike û bixwe û vexwe, oksîjena Xwedê bistêne, li erda Xwedê bixwe û vexwe û êdî qanûnê Xwedê qebûl neke. Bila Xwedê eleqa xwe bi te nênê. Êdî tu bi ser û dilê xwe bê. Weke here mala yekî mêvandarî, bila xwediyê malê deriyê xwe ji te re veke, xwediyê malê ji te re xizmetê bike, perê xwe, her tiştê xwe, xwarin marina xwe bênê ber destê te û li wê malê bixwe û vexwe çiftlika bavê te ya. Otêla, loqunteya û bila xwediyê malê eleqa xwe bi te nênê. Yan bila yek were mala te wilo li te bike, ha qîmayê te yê were. Qîma kesî ji me nayê ne wilo. Haydî dewletê nihayê dinyayê dibê bila Xuda eleqa xwe me nênê. Yönetim ji me re ya. Em ê demokrasiyê, layîqliqê, komunîzmiyê, sosyalîzmiyê em ê bênin. Em ê tîcareta xwe qanûna jê re çêkin. Em çi tîcaretê bikin, çi nekin. Zewaca me bila çilo bê, berdan bila çilo bê. Ceza bila çilo bê, çire ceza bila hebe, cezayê çi bila çi bê? Cezayê diziyê bila çi bê? Cezayê kuştinê bila çi bê? Ê ku diziyê bike gelo em çi cezayî bidinê de? Mesela Xwedê gotiye destê wî jê kin. Ew dibê na. Em desta jê nakin. Em ê wî heyvekê de heyvekê salekê kine hepsê de. Ê wekire hepsê de êdî wê çi bê? Wê aqil girê? Na. Wê dev ji diziya xwe berdê? Na. Vaya me televizyona de dibînin her ro. Her ro di televizyona de hinek diza digirin, polîs wî digirin, wilo dimêzênin ku sabiqê wî zehf hene. Dibê ev 200 car in, 300 car in ku ev şexs ji bo wî diziyê, ji bo wî qapqaçîtiyê, ji bo wî filanê hatiye girtin û hatiye berdan, hatiye girtin û hatiye berdan. Yanî ev 200 car in, 300 car in polîs, dewlet wî digirê di ser diziyê de, ji bo wî diziyê wî digirê û wî diberdê. Mana vê çi ye? Ev 300 car in jî ketiye hepsê de, ketiye nav lapê polîsa de, hê jî aqil negirtiye, dev ji diziya xwe naberdê. Yanî weke ku halo jê re were gotin, filan kes, netirse. Em ê te heyvekê de heyva salekê kine hepsê de em ê dîsa te berdin yanî netirse. Ê ew jî zanê ku ê çi yê serê wî. Zanê ku tiştek nayê serê wî. Zanê ku heyvekê de heyva wê ji xwe re di hepsê de bê û ê dîsa derkevê. Lê ka bila zanîbane ku destê wî yê jê bê. Ka bila zanîbane. Ne diçû dizî ne dikir. Êdî zanê ku destê wî jê nabe. Êdî çi dike? Diçe diziyê dike. Na xwe dibê ku em vê Qur'anê di nava xwe de bikine hakim. Kesê ku riya rastiyê bê ez ê ji xwe re bibînim ne bi vê kîtabê. Yanî ez vê kîtabê ji xwe re nakime ronayî, ez riya rastiyê bi vê kîtabê nabînim, ez ê çim bi rêke din ez ê ji xwe re riya rastiyê bînim, wê Xwedê wî ji rê derxî. Wê Xwe Teala wî ji rê derxî. Yaw însanê dinyayê hemû ji xwe re li çareseriyekê nagerin, dibê riya rast. Ê hinek diçin bi komunîzmiyê dibê em ê li ser ya rastiyê bînin. Hinek bi em ê bi sosyalîzmiyê, hinek bi em ê bi layîqliqê, hinek bi em ê bi demokrasiyê, hinek bi em ê bi ateîzmiyê, hinek bi em ê nizan bi çi filan bi van her yekî bi em ê rê bi vî em ê rêya xwe bînin. Xwe Teala hemû ji rê derdixî. Hemû ji rê derketîne. Ê ku vê Quranê ji xwe re neke hîdayet hemû ji rê derketîne. Riya rast riya vê Quranê ye. Lewra ev Werîsê Xuda ye. Ev Quran werîsê Xuda, qulpa Xuda, zincîra Xudê asê ye. Awa saxlem a, got naqetê, qetandin jê re nîna. Ev Quran zikr e, zikr. Yanî bîranîna. El-Hekîm xwedî hikmet e, her qanûnê wê di cih de ye, xweyî hikmet e. Ev Quran riya rast e. Naxwe riya rastiyê di vê Quranê de ye. Kesê ku ne bi vê Quranê bê ew ji rê derketiye. Ev ya ev Quran kesê ku pê emel bike ew ji rê dernakeve. Ziman pê tevlî hev nabin. Alim û zana ji vê Quranê têr nabin. Yanî ev Quran ê ku çiqa mo di elimiyê de bêhtir mo dibê birçiyê Quranê. Yanî mo jê têr nabê. Yanî tu tu nikarî bê wela ev Quran min xwend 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 ez elimî me elimî me elimî mê de îdî ez jê têr bes e. Mo jê têr nabê. Alimê Quranê ji Quranê têr nabin. Û çiqa tu tekrar bike jî kevn nabe, çiqa zeman sere bibûre jî kevnatî jê re nîna. Ne weke qanûnê beşerî ku çêdikin. Ev qanûnê ku dinya, her dewleteke dinyayê meclisê wan henin qanûna çêdikin. Îro qanûnekê çêdikin piştî heyveke dî dimê ya divê ev qanûn kêr nehat wê betal dikin yeke dî dikine şûnê de. Yeke dî derdixin piştî saleke dî dibê wela ew jî bi kêr nehat yeke dî çêdikin. Ew jî bi kêr ne yeke dî. Ew bi kêr ne yeke dî. Îşê wa çêke xirake çêke xirake. Ev Quran ne wilo ye ji roja ku hatî 1450 sal berê û heta qiyametê kevnîtî jê re nîna. Ne weke va telefonê got destê me de ne. Meze telefonê deh sal berê got destê me de bûn. Ê 15 sal berê ê berîka. Wate ku 15 20 sal berê telefonê berîka derketina çilo bûn û niha çilo na. Ê hingî bi kêrî niha tên? Na. Wa telefonê berê yanî ha ê kalo vanê kal û pîrê me ew telefonê berê bi wa re dimênin ji wa fêm nakin. Aha ev telefonê ku niha destê me de ne em weşana zindî pê çêdikin hûn jî ji xwe re pê lê temaşe dikin. Piştî pênc salê dî hûn qîma xwe va telefona nayên. Ev telefon jî wê kevin bin kê tiştekî nayên. Tu vê telefonê pey re bidê hineka qîma xwe pê nayênin. Wê telefon nedî derkevin got Ev Quran ne wilo ye. Heta qiyametê kevnîtî jê re nîne. Her çi qaçê xwe nû dike. Quran xwe nû dike. Ne weke cila ya. Te dî cilê me çiqa diçe ew cil kevin dibe. Lê çermê mihov, çermê mihov çiqa diçe çerm xwe nû dike. Çermê mihov kevin nabe. Çerm xwe nû dike. Lê kiras, cil çiqa çê kevin dibe. Ha qanûnê beşerî jî weke cilana kevin dibin. Çiqa çêb kêr nayê. Qanûna Rebbil Alemîn weke çermê însanî ya. Çiqa çê xwe nû dike xwe li gorî çerm eyar dike. Ew şexs qelew bibe çermê wî jî pê re qelew dibe. Ew çerm yanî ew beden zeîf bibe çermê wî jî pê re zeîf dibe. Lê niha ev kirasê ku min kirî ha niha li derba min a. Sibas qelew bibim, îdya bên bi teng were bi kêrî min nayê dibê ez vî bavêjim. Ya sibas zeîf bibim, ez zeîf bibim îdya bên min fereh were dîsa bi kêrî min nayê dibê ku ez bavêjim. Lê Quran ne wilo ye. Kevin nabê. Acayîbê wê tiştê ecêbê vê Quranê xilas nabin. Çiqa Zeman û dewr diçin derbas dibin tiştê ecêb derdikevin. Îdî bi rastî ecayîbê wê yanî dibê ku îdî li ser wê bernameyeke bi taybetî xusûsî em çêkin em behsa ecayîbê Quranê bikin. Yanî îdî em bikevine wir de îdî şaxekî dûvdirêj e. Aha. Lewra wextê ku cina hesa vê Quranê kir Pêxember aleyhîsselatu weselam li deverekê li mêj dikir li mêja sibehê, di ser li mêjê de Quran dixwend, hinek cin di wire derbas bûn hesa Quranê kirin. Wa cina li Qurana pêxember guhdarî kirin û halo gotin, di Quranê de sûretê cin hene. Sûretek heye di navê wî sûretî cin, behsa cina dikê. Wa cina got çi? Înna semî'na Quranen eceben. Va cina got me Quraneke ecêb, xweş me bihîst. Fe amenna bî me îman û bawerî pê anî. Mesela va cina çawa guhdariya Quranê kirin got me îman û bawerî pê anî. Bi dest xwe re teslîm bûn. Bawerî pê anîn. Kesê ku bi vê bi vê Quranê biştexilê ew rastiyê dibêjî. Gotina te di çerçeva vê Quranê de bê rast, gotinê te rast in. Ne di çerçeva vê de bin tu derewa dikî, tu xelet diştexilî. Kesê ku bi vê Quranê emel bike di jiyana xwe de bi cî bênê ew ê pê Xudan xêr bibê. Kesê ku bi vê Quranê hukm bike, bike anayasa, bike mehkema, ew ê edaletê bike. Naxwe heger em bixwazin edaletê bikin, dibê ku em vê Quranê bikin hekem, hakim, anayasa, qanûn, mehkeme. Hingî edalet wê çêbê. Dera ku Quran lê ne hakim bê, edalet li wê dê çê nabê. Îro dewletê dinyayê hemûa de edalet nîne, zulm heye. Çima? Ne bi vê Quranê dikine anayasa ji xwe re. Vê Quranê ji xwe re nakine anayasa. Layîqliqa xwe, demokrasiya xwe, komunîzma xwe, sosyalîzmiya xwe, ateîzmiya xwe, filan, bêhvan. Lomanê edalet çênabê. Kesê ku dawa mirova bike bal vê kîtabê ba, ew ê hîdayet bibe bal riya rast ba. Ah. Ev Quran Xwedê Teala bi vê Quranê meydan di bakê kafira dibê werne meydanê. Werne berberiyê. Werin karibin reqabetê bikin bikin. Xwe Teala dibakê ins û cinna dibê çi? Dibê hûn nikarin kîtabeke weke vê kîtabê çêkin. Niha însanê dinyayê di îş û karê dinyayê de karin reqabetê pevre bikin. Wek çi? Niha mesela yek wê şirket telefonekê marqeke telefona wê çêkê. Peyra yekî şirketeke din wê rabê telefoneke ji telefona wî çêtir wê derxê piyasê. Mesela wî telefonek çêkiribû yekî dî radibê telefona ji ya wî çêtir derdixê piyasê. Yekî erebekek çêkir. Şirketeke din, însanekî din, hostayekî din wê erebekê ji ereba wî çêtir û saxlemtir û xweşiktir û spehîtir wê derxê piyasê. Yekî qilîmakek çêkir. Şirketeke dî wê rabê qilîmakê ji qilîma wî çêtir û xweşiktir û û saxlemtir wê çêkê. Hemû tişt wilo. Cilşok, firaxşok, ev mekînê mala. Yekê xanîkî çêkê, mîmarekê rabê xanîkî ji xaniyê wî xweşiktir û spehîtir wê çêkê. Lê belê Ev kîtab Rebbê alemê şiyandiye dibê werin yahûd dibê werin hûn karibin kîtabeke weke vê kîtabê hûn jî çêkin. Ji vê weke vê ji vê çêtir yan weke vê dibê werin çêkin. Ya dibê werin. Ev 1400 sal e Xwe Teala dibakê we dibê werin. Dibê werin. Ev 1400 sal û tiştek derbas bûye însana kitabeke weke vê çênekirina. Xwe Teala dibêje heger ku îns û cin lev kom bibin Qul le in ijtema'atil insu wel cinnu ala en ye'tu bi mislî hazel Qur'anî la ye'tune bi mislîhî welew kana ba'duhum li ba'din zehîra. Ya Muhammed ji wan re bêje heger însan û cin Lev kom bibin, bê em ê kîtabeke weke vê Quranê em ê çêkin, nikarin yeke weke vê Quranê bênin, welew ku hin ji hina re bibine alîkarvan jî, yanî alî hevdû jî bikin nikarin çêbikin. Eger ku karîbana zû de derxistibûn, mêze hê çênekirina. Mezina ewil Xwedê Teala got werin kîtabeke weke vê çêkin, bila kîtabeke bi qasî vê kîtabê bê. Weke vê kitabê. Ev nikarîbûn peyre xwe Teala got werin deh sûretê weke sûretê Quranê çêkin. Bila deh bê. Deh sûretê weke sûretê Quranê. Heger got bira hûn rast in, hûn dibê Muhammed ev kitab ji cem xwe ve çêkiriya. Ê dina xwe werin hûn jî deh sûreta ne kitabeke bi qasî wê. Ewil got kitabeke bi qasî wê çêkin. Peyre got werin deh sûretê weke sûretê wê. Peyre Xwedê Teala gona werin ayetek ji weke ji ayetê wê. Sûretekî weke sûretê wê çê bikin. Ha hûn wê jî nikarin û ji xwe hûn ê nikaribin jî çêkin. Ê naxwe we în kuntum fî reybin mîmma nezelna ala abdîna. Heger hûn ê di şek û şubhê de bin ji vê kîtaba ku me şiyandî ser ebdê xwe yî Muhammed, Yanî hûn dibê ev kîtab ne ji cem Xwedê hatiye, Muhammed ji ber xwe ve çêkiriye. Ê temam. Wekî Muhammed ji ber xwe ve çêkiriye ew jî însanekî weke we ye. Ê di nav xwe fe'tû bî sûretin min mislihî. Hûn jî sûretekî weke sûretê vê Quranê çêkin. Û bakine ê go bi we re hazir ji xeynî Xwedê bakine wa jî. Wed'û şuhedâekum min dûnillâhi in kuntum sadiqîn. Heger bila hûn rast dibêjin, Heger biran rast bêjin ku Muhammed cem xwe ve çêkiriye de hûn jî însan ne weke wî ne. Ê de hûn jî derxin. Fe in lem tef'alû heger ku hûn nekin û ji xwe welen tef'alû hûn nikarin bikin jî. Ê wekî ku hûn nikarin berberiyê bi vê Quranê re bikin. Ê naxwe Fettequn nare letî weqûduhen nasu wel hîcareh uiddet lil kafirîn xwe biparêzin. Ji wê agirê wekû ku pêketiya wî bi însan û kevira ya û ji bo wî kafira hatiye hazirkirin û hatiye amadekirin. Xwe ji wî agirî xwe biparêzin. Belê gelî temaşevanan. Ew agirê ku ji kafira re hatiye amadekirin mize Xwedê dibêje dibê uiddet lil kafirîn. Naxwe bila li zora hineka neçe yaw dibê çima hûn dibê kafirê çine cehenemê. Yaw Xwedê dibêje ê ma îdem nebêjin. Rebbê me gotiye îdem nebêjin. Ji bo ku dilê wan mêne. Ê bila dilê wan mêne. Çima ew înkara Xweda dikin? Çima înkara şerîeta Xwedê dikin? Ê helbet ê ku înkara şerîeta Xwedê bike, qebûl neke helbet wê Xwe Teala jê re cezakê hazir ke. Ma ana dewletê ku hûn e tê de ne. Ku hûn li ber wê dewletê rabin, hûn wê qebûl nekin, hûn înkar bikin, ew dewlet ji we re cezakî, hepsekê, kuştinekê, qerarekê, mehkemekê ji we re hazir nake. Ê belê. Ê Xwedê Teala jî dibê ê ku înkara min bike, kafirê bi min û kîtaba min û pêxemberê min bê, bê uîddet lil kafirîn, min jî cehennem ji we re hazir kiriye. Dê ma na kafir jî çine cenetê. Yaw bila neyartiya Xwedê bikin û bila Xwedê wa bê cenetê. Yaw tiştê wilo çêdibe yaw. Naxwaze neyarê te bim û min li ereba xwe siwar bike, min bibe mala xwe. Yaw însanekî ku keyfa te jê re newê, neyarê te bê, tê wî bê mala xwe. Yaw mala te ye 150 metreqere mala te ya. Kesê ku keyfa te jê re newê tî wî nabê mala xwe. Ereba te ye kesê ku keyfa te jê re newê tî li ereba xwe siwar nakê. Te ereba xwe teslîmî wî nakê. Newlo? Lê tu dibê bila evqa însan kafir, bila neyartiya Xwedê jî bikin, Xwedê qebûl nekin, înkara wî bikin, henekê xwe bi şerîet û pêxember û şîarê dînê wî bikin û bila êdî hene ceneta Xwedê jî. Yaw tu tiştekî pîs tu dibêjî yaw. Yanî tu qerareke pîs didê yaw. Tişta ku tu ji xwe re qebûl nakî tu dibê bila Xwedê qebûl bikî. Yaw tu qebûl ne ê naxwe însanê ku keyfa te jê re newê bila were mala te. Dayîdê. Însanê ku keyfa te jê re nayê jî neyarê te jî henekê xwe bi te dike ez ê wî yên min mala te. Bila herê mala te yaw. Bila were mala te yaw. Ma ew jî ne însan e. Ê ew jî însan e. Belkî ji te çêtir e jî. Erê keyfa te jê re nayê. Haydê însanê ku keyfa te jê re nayê ez ê wî yên min mala te. Tê bê neyên ez ê bê na wela bila were. Ma ew jî ne însan e. Tê qebûl kê? Te qebûl nakê. Ne wilo? Aa. Ê Xuda jî ê ku keyfa Xwedê ji wan re newê û biya Xwedê nekin, Xwedê ji wan aciz bê, Xwedê jî neyarê xwe nabê mala xwe, nabê cenetê. Ha li vê dinyayê dîsa Xwedayekî camêr e. Ew Xuda li vê dinyayê Ew Xuda dîsa li vê dinyayê qencî wan kafira dike. Yanî dînê wî jî qebûl nakin. Xwe Teala li vê dinyayê nîmeta dide wa, baranê ji wa re dibarêne, mesela çav daye wa, dest daye wa, guh daye wa, ziman daye wa, zaro dane wa, baranê dişêne ji wa. Dîsa Xuda Xudayekî cam e. Lê belê roja qiyametê dî qenciyê ji binîn wa nake. A. Yek dibêje ez û jina xwe miqersiyê dikin em pev nakin. Ma ji bo çi ye? Em bi jina xwe re em miqersiyê dikin, em pev diçin, pevçûnkê dikin, ma ji bo çi ye? Ya ji bo çi ye? Ana pevçûnk. Di navbera du însana de, di navbera jin û mêr de, di navbera cîran û cîran de pevçûn ji bo çi çêdibe? Yek ji wa ji çizgiya Îslamê ya her du yan yek ji wa ji çizgiya Îslamê derdikeve êdî wê pev kevin. Watê ku weke ku Xwedê gotî jin û mêr bi hev re muamele bikin Heqê Xwedê Teala çi heq dane jinikê? Mêr wa heqê jina xwe bidiyê da nexweşî çênabe. Xwedê Teala çi hiqûq dane gotiye bi heqê mêr a, got jinik wa heqê mêr bênê cih, şer û pevçûn çênabe. Îslam dibêje çi? Dibê bi pîrekê xwe re wa aşîruhunne bil marûfî. Bi pîrekê xwe re bi qencî muamele bikin. Ji wa re Baş bin. Exlaqê we bila li bara pîrekê we qenc bê, xweş bê. Qencê we ew e ku ji pîreka xwe re, ji ehlê malbata xwe re qenc bê. Ê gava tu bê pêk bênê nexweşî dernakevê. Tu bê pêk neyênê wê nexweşî derkevê. Ha pîrek di çizgiya îslamê de hereket bike ew zilamê xwe pev nakevin. Mêrik di çizgiya îslamê de bi jina xwe re muamele bike jinik dengê xwe nake. Ê yan ew ji çizgiya îslamê derketiye yan ew yan jî herdu. Ê ji çizgiya îslamê wê derkevin ew jî wilo çêbî. Ka em heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam bi cî bênin. Ka Pêxemberê me bi pîrekê xwe re çilo muamele kiriye. Em heyata jiyana Pêxember û pîrekê wî em bixwînin. Em jî weke wa bikin. Ka bê ma nexweşî wê di. Di nava malê de wê çêbê yan çênabê? Nexêr, çênabê. Ha. Ev Quran İnne hazel Qur'ane yehdî lilletî hiye aqwem. Ev Quran berê mirova didê riya herî rast. Riya herî rast kîjan e? Ev Quran berê wa dê wa. Û ev Quran ve yubeşşîrul mu'minîn û mizgînê didê bawermenda. El ve yubeşşîrul mu'minîne Quran mizgîniya cennetê, mizgîniya rehma Xwedê didê kê? Didê wan ê ku îman û bawerî bi kîtabê û bi Quranê û pêxember anîne. Mizgîniyê didê wan. Ha naxwe ê ku ne mu'min bê, ê ku kafir bê vê Quranê qebûl neke, ev Quran mizgîniya xêrê nadê wa. Ev Quran wa ji bi cehenemê ditirsênê, wa bi cehenemê tehdîd dike. Kîjan bawermenda? Ellezîne ye'melûne salîhatî. Ewanê ku emelê salih dikin. Naxwe bi ewil îman pey re emelê salih. Haydî mizgîniyê didê wan bawermendê ku emelê salih dikin mizgîniya çi didê wan? Ku enne lehum ecren kebîra. Dibê ji wan re xêreke mezin, xelateke mezin, odileke mezin, perûeke mezin ji wan re heye. Naxwe ev ucreta mezin, Ev xêra mezin ji kê re ya? Ji bawermendê ku emelê salih dikin. Nexwe ku ne bawermend bin, ew xêr ji wan re nîne. Weke niha dewlet wê qedra xwe bide kîjan miletê xwe? Ê? Ana dewletê dinyayê piçik qedro ye ha, mez piçik maaşê qedro ye, ne tu tiştê memûrtiya xwe dide neyarê xwe. Yekî ku neyarê wê dewletê bê, dewlet wî dike ne, wî dike qedra xwe de. Ê? Ya qed, piçik qedro ye. Piçik îşê îşê memûrtiya dewletê ya. Yê ku ji wê dewletê re xayîn bê, keyfa wî ji dewletê re newê û neyarê dewletê bê, dewlet wî dike wî dayîra xwe de, dike qedra xwe, meaşê xwe didî du qirûş pere ya, wî du qirûş pere nadî de. Ê Xwedê jî ê ku neyartiyê bi Xwedê re bike Xwedê jî wê xelata xwe wê cenetê nadê wa. Em însan jî wilo ne. Însanê ku keyfa me jê re newê em ê qenciyê lê bikin no. Însanê ku keyfa te jê re newê tê wî li ereba xwe siwar bikê no. Însanê ku keyfa te jê re newê tê wî bikê hewşa xwe de û mala xwe de û deriyê me xwe jê re vekê no. Yaw te jî wilo yî, dewlet jî wilo ne, ê Xwedê jî dibê ê ku îman û baweriyê bi min bênê û emelê salih tiştê ku ez jê hez dikim bikê, dibê ez ê xêreke mezin û cireteke mezin ku cennet ez ê bidimê da. Ha, yaw dibê ma çima dibê ma kafir wê hene cehenemê yaw. Yaw hema aqil mentiq yaw aqilê xwe bişuxulînin yaw. Yaw însanê ku hema li xwe qiyas bike. Însanê ku keyfa te jê re newê tê wî kê mala xwe de no. Wa enne ellezîne la yu'mînûne bil axîretî lê wanê ku îman û baweriya wa bi axiretê nîna yaw dibê cennet nîne cehenem nîne em naçine huzûra Xwedê. Xuda nîna, kîtaba wî qebûl nakin, pêxemberê wî qebûl nakin, şerîeta wî qebûl nakin. Ê yaw tu bawer nakî? Ê tamam. Vayê wilo jî e'tedna lehum ezaben elîma. Me ji wan re ezabekî bi êş me hazir kiriye. Te dît dewlet ji milet re dibêje. Dibe yan hûn ê wan jî ji dewleta min re teslîm bibin. Ne wilo, dewletê dinyayê hemî ne wilo dibêjin. Ji miletê xwe re. Dibe yan hûn ê wan in teslîm bibin. Hûn ê anayasaya vê dewletê hûn ê qebûl bikin. Yan na me cezakî mezin me ji we re ceza hazir kiriye, hepis, heta kuştin me ji we re hazir kiriye. Wilo ne wilo ye. Ê dewletê dinyayê çima wilo dikin? Ê ku di elehiyê wan de bê çima dewlet ji wan re ceza hazir dikin? Ê ku di elehiyê Xwedê de jî bê Xwedê jî ji wan re ceza hazir dike. Yek dibê ma ku Qur'ane vekirî bê mo sohbetê bikê ma ne guneha. Ya keleva jî civata keleva jî gumo bikê a pûç û heram tu bikê ji xwe guneha yanî. Na yani ew Quran wê dirê sekna wê ya wê Quranê tu guneh tê de nîne lê vêya ku êdî hate Quran wê dê hiştiya tu pêça xwe nadî de û te tê halê li televîzyonê mêzênê ya tê civatê kelevajiyê bikê hayda. Tiştekî kir heye ne spihiya. Ha. Dîsa Rabbê alemê dibê Ve qed dibê qed caakum min Allahi nurun ji we re ji cem Xuda nûrek, ronayî, rehnî, lampa hatiye. Naxwe Xwe Teala dibê ev Quran nûr e, ji cem Xwedê hatiye. Nûr. Weke ana di tarîtiyê de lampek ke bi te re bê pêşa te rehnî dike ne wilo? Lampê erebê êvara ku pê dikeve tê riya mihov vekirî dike. Wextê ku lampa vekirî be dikarê pêl xiza wê sureta wê tu pêl du sedî jî bike û tu herê. Lampa vekiriya. Lê wextê ku lampa ne vekiriye tu nikarî metrekê jî herê. Naxwe ev Quran ji cem Xwedê hatiye bi nûreka. Ve kîtabin mubînun ev Quran kitêbeke ku her tiştî ji me re safî dike eşkere dike. Yehdî bihîllahu men îttebe'a rizwanehu subulesselamî Xwedê Teala bi vê Quranê kesê ku bibe tabi'ê rizaya Xwedê li pey riza Xwedê herê Xwedê Teala berê wa didê riyê selametiyê. Kesê ku li pey vê Quranê herê Xwedê Teala berê wa didê riya selametiyê. Û ve yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur Xwedê Teala bi vê Quranê wa ji tarîtiya derdixe bi bal ronayiya va, ronayiyê va. Wan tarîtiyê kufrê, wan tarîtiyê şirkê, tarîtiya qanûnê beşerî weke demokrasî, laîqile, komunîzm, sosyalîzm, ateîzm filan û bêvan evane tev tarîtî ne, tarîtî. Xwedê Teala wa Wa ji wa tarîtiya derdixê bal nûrhêva, bi îznî Rabbihim, bi îznîhî bi izna xwe, we yehdîhim îla sîratil musteqîm û Xwedê Teala berê wa didê wê riya rast. Belê. Naxwe gelî temaşevanan bi rastî behsa Quranê zehf a, em nikarin hemû bêjin. Yanî hemû gotibê em ê bêjin zehmet e hinekî. Em ê çend ayeta ji sûretê Quranê jî em ê bixwînin gelî temaşevanan. Vega Quran ji bo çi hatiye? Me hinekî got em ê çend ayeta jê bibînin. Quran ji bo çi ye? Yanî ev Quran Xwe Teala ji bo çi şandiye? Ka mêzênin. Sûretê Nîsa ayeta 65. Sûretê Nîsa ayeta 65. Xwedê Teala sûretê Nîsa ayet 65 wiha dibêje, Fela we rabbike. Na, ez qesem dikim bi Rabbê te ya Muhammed. La yu'mînûne ev kes îman û baweriya wa çênabê. Hetta yuhekkîmûke heta ku te bikine hekem fîma şecere beynehum. Di wî tiştê ku di nav wa de qewimiya, ew xirr û cirr û îxtîlaf û tevlîheviya ku di nav wa de çêbûya, heta ji di wan de te nekine hekem, îmana wa çênabe. Summa piştre la yecidû fî enfusihim dibe ku di dilê xwe de nebihîzin, nebînin harecen mîmma qazeyta. Ji ber wî hukmê ku te dayî dibe ku bêhna wan teng nebe û aciz nebin. Ve yusellîmû teslîmen û teslîm bibin bi timametî berdest serê xwe bitewênin jê re. Naxwe Xwedê Teala ev Quran şiyandiye ku pêxember bi vê Quranê hukum bike. Ev Quran ji bo hukm hatiye. A. Ayeta 150 em vekin. Suretê Nîsa ayeta 150. Suretê Nîsa ayet 105. Inna enzelna ileykel kitabe bil haqqi. Ya Muhammed me muheqeq kîtab ji te re şiyandî bi rastî. Yanî di vê kîtabê de heqîqet heye. Ev kîtab hatina wê rast e, heqîqet e. Tê de tişta heq heye. Tişta batil û pûç û beredayî tê de nîne. Ê ê êdî ev kîtab me bi heqî, tevlî heqîqetê me ji te re şiyand ji bo çi? Deqene tu daleqênî li malê û xilas. Me ev Quran şiyand deqene tu li ser miriya bixwênê û xilas. Me ev Quran şiyan got tu pê hafiztiyê bikî û xilas. Ev Quran ji bo çi ya? Litehkume beynen nasi bîma arakallah. Litehkume beynen nasi. Me ev Quran ji te re şiyandiye deqene tu bi vê Quranê di nav însane de hukum bikî. Naxwe Quran hatiye ku bibe mehkeme, bibe anayasa, bibe qanûn, bibe hekem di nav însane de. Qur'ana ku ne hekemtiyê neke wê Qur'anê wezîfa xwe nedîtiya. Ana ev telefon ji bo çi niha ev telefonê ku niha bi me re ne? Niha ev telefon. Yaw ev telefon hema ev telefonê ku niha bi milyarek û du milyara me kirîna. Hema xusûsî got bê elo. Tu pê biştexilî û xilas. Ya wiha ka ev telefon te ji bo elo te kirîbê. Ê harê naxwe wanê ê kevnik ê berê. Ê ku niha destê wa kal û pîrê me de ne wayê berê. Ê naxwe telefon û ew jî wezîfa elo dibînê. Ev telefon ji bo çi ya? Ev telefon te ne ji bo yê elo tenê kiriya. Te ji bo înternetê kiriye no. Te ji bo kamerayê kiriye no. Te ji bo wîfî kiriye ne wilo. Te ji bo înternetê kiriye ne wilo. Te ji bo Play Storeê kiriye ne wilo. Te ji bo Facebookê kiriye ne wilo. Te ji bo WhatsAppê kirî ne wilo. Belê. Ê naxwe wextê ku ez vê telefonê bidime te ez vê telefonê bidime te lê ez bi înterneta wê neveka. Kamera wê neveka. Wîfî neveka. Facebookê tê de neveka. Play Store'a wê neveka. Ê tê bê ma naxwaze çi yê kim? Ê naxwaze çim yeke xwe kevnik kirim. Tê ne wilo bêjê. Belê. Gelê temaşevana ji mizgefta Xelîla helbesteke bi Kurdî xweş li ser meha Remezanê avêtine serê ez bê qey hûn hesabê dikin li ser heqê derheq Remezanê de ye. Deng tê we gelî temaşevana. Belê qesîdeyeka helbesteke zaf xweş e maşallah. Belê. Gelê temaşevana ez ê pencera bigirim ji bo ku em karibin sohbeta xwe berdewam bikin lê dengê Apolloyê tê. Naxwe ev Quran ji bo çi hatiye? Litehkume beynen nasi bîma arakallah. Mesela ev Quran hatiye ne ji bo ti tiştî, ji bo ku tu bi vê Quranê di nava însane de hukum bikî, hukum, hukum, anayasa. Bîma arakallah, bi wa tiştê ku Xwedê şanî te kiriya, Xwedê Teala te elimandiye de ya Muhammed, bi vê Quranê hukum bike, hukum. Weka ev telefona ku tu ji xwe re diçê dikirê, tu ji bo înterneta wê tu dikirê, tu ji bo qemera wê tu dikirê, tu ji bo wezîfa WhatsAppê, Facebookê, Messengerê, filanê, bêvanê bibînê. Ne wilo? Gava ez telefonekê bidime te, lê ez înternetê ji ber te bigirim. Ez WhatsAppê ji ber te bigirim, Wi-Fiya wê bigirim, kameraya wê bigirim. Tê bê ez ê çi ji vê telefonê kim yaw? Tê bê ev bi telefonê îşê min nabî ne wilo? Ha niha em misliman di nav destê me hemû de Quran heye, lê ev Quran ne anayasa ye, ne bû hekem, wezîfa xwe nabînê. Xwe Teala dibêje Inna enzelna îleykel kitaba bil heqqî. Ev kîtab me digel heqiyê me ji te re şiyandiye. Yanî ev Quran tiştê tê de heq in, rast in. Ji bo çi me şiyandiye? Litehkume beynen nasi bîma arakallah. Deqena bi tişta ku Xwedê şanî te kirî ji te re gotî tu hukum bike. Hukum. Niha di nav dewletê mislimana de mehkeme bi çi bi vê çêdibe na bi layiqliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmiyê, bi qanûnê beşerî kes vê Quranê nake anayasa. Ê û vê Quranê wezîfa xwe nedît. Hema di mala te de bila sed Quran daliqandî bin. Feyda wê çi ye? Bila sed telefonê te ji vê hebin. Lê ku ez înternetê ji te bistênim, ez wê nekeve înternetê de. Ez înterneta wê xira kim. Ez bi înternet bila çênebe Googleê ji ber te bigirim. Kamera wê ji ber te bigirim, Wi-Fiya wê ji ber te bigirim. Tê çi yekê? Feyda wê nîna. Ev Quran jî di mala me hemû de heye, di hemû dewletê misilmanê de heye lê nebû anayasa. Piştî ku nebe anayasa wezîfa xwe betal kir. Me wê betal kiriye. Wela tekun lil xainîne xesîma. Ji însanê xaîn re yê ku ji vê Quranê re yî xaîn bê ji wan re nebe hevalbend, ser wan re newa, arî wan neke. Belê gelî temaşevana. Suretê Beqera ayet 213 gelî temaşevana. Em ê wekî kîtab em ê nava kîtabê nas weke niha te telefoneke nû dikirê tu çê malê û tu bi saeta tu bi roja tu bi dora wê telefonê dikevê û tu nava wê tev û lev didê tu bi deqena ji xwe re bielimim. Ka çi di wê telefonê de heye? Em jî em ê nava Quranê em ê tewile bidin. Bila îşev şeva qedrê em ê Quranê tewile bidin. Ka Quran çi ya? Çi tê de heye? Çi dibêje? Çilo ya? Çawa ya? Suretê Beqere ayet 213. Gelî temaşevana. Ereba te heye ez erebeke vanê wilo çi vanê ku nû derketin. 400 milyarî erebeke te dikirim dikime xerajê de. Ez bêje hewşê ji xerajê dernexe. Mazot û benzînê neberdiyê da û mefteha wê jî lê neda. Ê ew erebê dî ji çi re ye? Bila ereba te hebe. Lê bila depowa wê virt û vala bê. Benzînê nexe depoyê da. Ya ku min benzîn nexiste depoyê de ez çi ji wê erebê kim? Tu divê mefteyê ticarî li qontaxê nexe. Ê ez ê çi ji wê erebê kim îdî? Kêrî çi tê? Ha ji te re Quranê bixwêne. Divê Quran serbest bixwênin, ezbere jî bikin, di Quran qursiya da, di camiya da, di mekteba da, di îlahiyata da, di televîzyona da, di înterneta da Quranê bixwênin, guhdarî bikin, hifz bikin, lê vê Quranê nekine anayasa. Vê Quranê nekine mehkema, nekine qanûn, nekine nîzam. Ê ma nexwe Xwedê Teala ji bo çi şandiye? Neka mêzên Xwedê Teala kitaba ji bo çi dişênê? Kanen suretê Beqere ayet 213. Kanen nasu ummeten wahide. İnsan berê hemû. li ser yek dînî bûn. Dînê heq, dînê Xwedê Teala Îslamê di zemanê bavê me Adem Adem de. Lê belê pey re însana dev ji vî dînê heq berdan. Herekê ji xwe re dînek çêkir. Herekê ji xwe re qanûnek derxist. Febe'ase Allahu nebiyîne îdî Xwedê Teala ji wana re pêxember şiyandin. Xwedê Teala Ji her qewmekî re, ji her herêmekê re, ji her qebîlekê re, ji her eşîrekê re, ji her miletekî re, ji her welatekî re pêxember şiyandin. Va pêxembera wezîfa wana çi bû? Mubeşşirîne we munzirîn. Deqena mizgîniyê bidine bawermenda ê ku îmanê bi wan bênin. Mizgîniya cennetê bidine wa û yê ku îmanê bi wan neyînî jî we munzirîne wan hişyar bikin, wa tehdîd bikin bi cehnemê. Wezîfa pêxember e ev a. Wezîfa pêxember mizgînvan û hişyarvan. Yê ku îman û baweriyê bi wan bênin mizgîniya cennetê bidine wan û yê ku baweriyê bi wan neyînî jî wa bi cehennemê bitirsên wa tehdîd bikin. Wa enzele ma'ahumul kîtab û Xwedê Teala kîtab jî bi va pêxembera re şiyandin. Kîtab. Xwedê Teala bi va pêxembera re çi şiyan? Kîtab. Ji bo çi? Nana kîtab ji wa re şiyan bil heqî. Kîtab bi heqî bi rastiyê ji wa re şiyan. Di wa kîtaba de heqîqet û rastî hebû. Ê ji bo çi kîtab bi wa pêxembera re şiyan? Liyehkume beynen nasi. Bêzina. Di vir de jî Xwedê Teala dibêje çi? Min kîtab ji wa pêxembera re şiyandin, deqene bi wê kîtabê hukum bikin, hukum, hukum. Beynen nasi di nav însana de. Yanî wê însan cana pev kevin. Şer û pevçûng wê çêbin. Hinekê tadê û zulmê lê bikin. Ez ê heqê te bixwim, te yê min bixwê. Ew ê yê wî bixwê, ew ê zulmê lê bikê, ew ê. Ê ev ê çilo mehkeme bibe? Bi vê Quranê dibê ku em mehkeme bibin. Xwe Teala dibê min pêxemberê berê jî min kîtab dabûne wa, deqene bi va kîtaba liyehkume beynen nasi fîma îxtelefû fîhî. Tişta ku tê de ketina îxtîlafê û pev ketina, ew dibê ez heqlî me, ew dibê na wela ez ê heqî me, ew dibê tu zalim î, ew dibê tu mezlûm î, ew dibê te heqê min xwar, ez dibê tê min xwar, ew dibê na wela tê min xwar, yaw dibê ku yek me jev safî bike, bi va kîtaba deqene hukm bike. Ê ka niha mêzênin di dinyayê de, li Ewropayê, li welatê mislimana ev Quran bûye hekem, bûye anayasa? No, ne anayasa ya. Layîqliq. Demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm ew bûne anayasa. Naxwe vê Quranê li mala me hemûa heya, li hemû camiya heya. Di hemû Quran qursiya de, di hemû îlahiyata de, di hemû filana de, di hemû medresa de Quran heye lê Quran piştî ku nebê hekem, nebê mehkeme, nebê anayasa boş e. Feyda wê nîna. Weke ku ereba te hebe Li ber derî lê ez bê mazotê nêxîne, neşixulîne. Ê ji çi re ye? Ev Quran bila li mala we hebe lê vê Quranê em naşixulînin. Ez ê textorekî şên me gundê we, ez dewlet im. Ez dewlet im. Ez ê textorekî şên me bajarê te gundê te. Ez ê şên im. Ez ê îlac mîlaca jî, derzî merziya jî pê re şênim. Lê ez ê ji wî textorî re bê va îlaca ji pakêtê dernexe. Va îlaca neke şirinqê de û va îlaca li nexweşa neda. Ê çi re çêbê? Ew textor wê çi kê? Yaw te îlac pê re şiyandina, eva îlaca dibê ku ji pakêtê derxê. Têxê şirinqê de û êdî pê li wî nexweşî bidê. Bê na wilo neke. Yaw Xwedê Quran şiyandiyan de temam ser çava bila bişênê. Bila di mana te de hebe û bixwêna ê êdî bila bibe hekem, bila bibe anayasa. Dibê na. Ê na xwe bila çi anayasa bê? Yaw dibê em ê anayasa çêkin. Em zehf ji anayasa fêm dikin. Têr nayê. Ev nebû îslam. Belê. Suretê Alî İmran ayeta 23 gelî temaşevana me jî vekin. Ay hay gelê temaşevana ayet zaf in. Em nizanim çi bêjin çi nebêjin. Ayet 23. Dîsa Xwe Teala behsa va filih û Yehûdiya ê ku Xwe Teala Tewrat û Încîl dabû wa. Xwe Teala behsa wa dike. Gelê temaşevana. Van filaha va Yehûdiya Tişta ku Xwedê di Tewrat û Încîlê de ji wan re gotî, biya wê nekirin. Xwedê Teala çi ji wan re gotibû? Gotibû, Hûn ê îmanê bi pêxemberê min î axirzeman Muhammed hûn ê bênin. Nîşanê wî ev in, ev in, ev in. Lê belê va alimê filah û Yehûdiya çi kirin? Bi wê kîtaba ku Xwedê dayê wan emel nekirin. Îdî Xwedê Teala behsa wan dike. Dibê ya Muhammed, elem tera, ma qey tu ji xwe re namêzênî? Îlellezîne ûtû nesîben minel kîtabî. Vanê ku hinekî behrek ji kitêbê, payeke kitêbê me daye wan, weke Tewratê. Yud'ewne îlâ kîtabillâhî, em dibakine wan bê werin. Werine ba kîtaba Xwedê, liyahkume beynehum. Daqene ev kîtaba Xwedê bibe hekem. Em dibakine wan bi heyra werin. Bila kîtab bibe hekem. Summa yetewella ferîqun minhum. Qismek ji wan berê xwe jê dizîvirênin û wehum mu'rizûn bêna wan em qebûl nakin. Naxwe avanê wilo mêze xwe teala behsa wa bine qencî dike, behsa va Yehûdiya. Naxwe ku em jî misliman em bê heyra ka werin bila ev Quran bibe hekem bila di nava me de hukum bike ez û tu ketine qirka hev de ez û tu pev diçin bila ev Quran mehkeme bê hakim bê anayasa bê qanûn bê li welatê me mislimana dibê na ê na îdî çi çî dî Bi em ê hanî ji Ewropayê qanûnê xwe bênin. İstanbul Sözleşmesi, layiqliq. Demokrasî, komunîzm, sosyalîzm. Partiyê me, cimetê me, dernekê me, weqifê me hemû xwe bi vana digirin. Belê gelî temaşevana ayet di vê derheqê de em ê hinekê dî jî bêjin. Sûretê Nûr Ayet 48 em wê jî derxin. Sûretê Nûr ayet 48. Mesela Sûretê Nûr ayet 48. Ve îzâ du'û ilallâhi Wexta ku dawa wana tê kirin bal Xwedê we Resûlî, em dawa wan dikin di heyna wan bal Xwedê û Resûl. Werin. Ji bo çi? Liyehkume beynehum. Ji bo ku Xweda û Resûl di nava we de hekemtiyê bikin. Kîtaba Xwedê û hedîsê pêxember bikine qanûn û anayasa ji xwe re. Wextê ku em dibakine wa, Îza ferîqun minhum mu'rizûn. Qismek ji wa berê xwe dizîvirênin. Heyra werin, bê Xwedê û pêxember çi gotiya? Bila gotinê wan bibine anayasa, bila bibine qanûn, bila bibine hekem. Te dîn berê xwe jê zîvirandin. Berê xwe ji Quranê zîvirandin, berê xwe dana Ewropa. Berê xwe dana layiqliqê. Berê xwe dana komunîzmê. Berê xwe dana sosyalîzmê. Yek dibê ma miho li ciyê dawetê bişixulê ma guneha an no? Belê guneha. Di wî ciyê dawetê de çi tê kirin? Fehşatî tê kirin. Zilam û pîrek tazî, rût tên wê dê di nav hev de direqisin. Ya tiştekî guneha herama. Kemaçecî tê wê dirê wa kilamê fehş û pîs dibêjê û pîrek xwe dihejênin, xwe direqisênin û jin û mêr nav hev da, hevdu dina qemerayê, dina fesbûka, tavêjin weşana zindî, dinya alem ji xwe re li wê reqsa wa dimêzênê. Heram e guneh e. Ê tu jî li wê dê bişixulê te arî wa bike tu jî şirîkê wî gunhî. Sûretê Nûr ayet 51. Em wê jî bêjin. Gelê temaşevana. Mesela bawermend. Wê yanî nîşana bawermenda çi ya? Yani wekî gotin ez bawermend im. Divê ku em ê çawa bin? Mezet bi innema kana qewlel mu'minîna. Dibê muheqeq gotina bawermenda Îza du'u îlallahi we rasûlihî wextê ku dawa wa tê kirin bal Xwedê û Resûlê wî be liyehkume beynehum. Wextê ku me bakire wa me got werin bila Xwedê û Resûl navbera we de hekemtiyê bikin. Yanî kîtaba Xwedê, hedîsa pêxember bila bibe anayasa. Haydî gotina bawermenda en yeqûlû semî'na we ata'na Dibê ya Rebî me gotina te me bihîst û me îtaî kir. Naxwe heger bawermend bin, heger biran win bawermend bin, dibê ku gava me bakir me got werin bal kîtaba Xwedê be bila bibe hekem, dibê ku hûn bêjin semî'na we ata'na ya Rebî me bihîst û me îtaet kir. Ve ulaike humul muflihun. Ha ê di kar û qezencê de ê serfiraz û xilasbû ya ev in. Ya em ê bakin. Em ê bakin ewa. Werin Qur'anê bikine hekem di nava xwe de dibê na dibê em ê demokrasiyê û layîqliqê komûnîzmê sosyalîzmiyê. Na xwe em ne bawermend in. Heke tu bawermend bê, tê vê Quranê kê hekem ji xwe re. Sûretê Hec. Sûretê Hec ayet 56. Sûretê Hec ayet 56. Mezin Xwe Teala behsa qiyametê dike. Dibê el mulku yewmeyizin lillahî. Wê rojê di qiyametê de mulk milkê Xwedê ye. Ê got milkê min hobê min çi dike? Yehkumu beynhum Xwe Teala di nav wa de wê hukum bike. Ha naxwe. Tişta got milkê min hobê min tê de hukum dike. Ne wilo? Ê Xwe Teala nabêje welillahî mulku semawatî wel erzî. Mulkiyeta erd û asîmana ma ne ji Xwedê re ye. Belê. Ê naxwe wê Xwedê di erda xwe de hukum bikî. Dibê na wala bila Xwedê li ser wê erdê hukum nekî. Bila Xwedê li ezmana hukum bikê, baranê bişênê, berfê bişênê, bikê şev, bikê ro. Lê bila li erdê hukum nekê. Dibê em ê hukum kin. Naxwe fellezîne amenû we emilû salîhatî fî cennatin neîm. Yê ku îman û bawerî bi vê kîtaba Xwedê, bi vê hukmê Xwedê, bi vê anayasa Xwedê anîbin û emelê salih kiribin ewana fî cennatin neîm. Di nav wa bax û bexçeyê bi ni'met de ne. Gelê temaşevana Sûretê En'am ayet 136 em ê wê jî bêjin û em ê bername xwe bi dawî bikin. Bawelke şarza telefonê jî hindik maye. Hindik maye ku xilas bibe. Sûretê En'am ayet 136. Behsa dîsa kafira dike. Van kafira hukmek, yasakek, qerarek dabûn. Xwe Teala behsa wê qerara wa dike dibê qerareke pîs e. Ne tişta ku Xwedê gotî. Yanî Xwedê ew tişt negotibû wan li cem xwe got, Xwe Teala dibê ev tiştekî pîs e. Mesela dibê çi? Van kafirê Mekkehê, van muşrikê Mekkehê hinek dexil, hinek heywanê ku Xwedê çêkiriye tê Xwe Teala dexilê şîn dike, heywana şîn dike. Van kafira çi dikir? Ew dexila xwe, ew heywanê xwe hinek diveqetandin behrek jê digot em ê dine mêvana. Digot ew ji bo Xwedê ye. Em ê veqetênin, ev ji bo ji bo Xweda ye. Gava mêvan û ew hatin em ê wa ji mêvana re çêkin. Û hinek jî ji wan pûtê xwe re ji wan îlahê xwe yî sixte re diveqetandin. Piştre behra ku ji Xwedê re veqetandin digihandine şirîkê xwe lê behra ku êdî ji şirîkê xwe re diveqetandin nedidane Xwedê. Îdî xwe teala got win we qerareke we pîs we daye. Ha li dibêjî. We cealû van kafira çêkirin lîllahî ji Xwedê re. Mîmma zera'a ji wî tiştê ku Xwedê çêkiriye. Mînel harsî, çandinî û dexil, wel en'amî û dewar û pez û heywan. Nesîben, behrek jê re veqetandin. Yanî guha bila ev behra Xwedê bê. Feqalû haza lîllahî bîzahmî. Wa li cem xwe got bila ji bo Xwedê bê. Wa haza li şurekayîna got bila ev jî şirîkê me re bin. Fema kane li şurekayîhîm behra ku şirîka re veqetandibûn fela yesîlû îlellahî ew nagihê Xwedê. Lê wema kane lilahî ya ku ji Xwedê re veqetandibûn fehuwe yesîlû île şurekayîhîm digot ew ê bigihê şirîkê me. Yanî gava ji behra şirîka kêm kir em ê ji ya Xwedê steynin kine ser de. Lê ji ya şirîka em nadine Xwedê. Mesela qerareke wilo li ji xwe re dan. Îdî Xwedê Teala got, Sa'a ma yehkumûn. Ev qerara ku dayin, ev hukmê ku dayin hukmekî pîs e. Hukmekî pîs e. Mesela kafira jî hukmek, qanûnek çêkirin. Xwedê Teala ji vê qanûna kafira re, ji wê qerarê re got ev qerareke pîs e. Deka îdem niha mêzênin. Bêwala em vê kîtaba Xwedê qebûl nakin. Ê tu qebûl nakê tê çî dê qebûl kê dibê em ê ji xwe re qanûna çêkin. Ava min we qerarek da. Ev qerara we qerareke pîs e. Hûn dibêjin dewletê dinyayê hemû ê Avrupa û yê Rojhilata Navî ferq nakê. Dewletê dinyayê hemû her yekê qanûneke wa anayasake wa heye. Ordiyeke wa, mehkemene wa, beyreqne wa hene. Ne wilo? Belê. Sembol û şîarê wan hene. Ne wilo? Belê. Ev dewlet dibêjin, dibê ê ku li ber qanûna me rabe, em ê wî teror îlan kin, em ê wî ceza bidinê de. Wilo ye ne wilo ye? Belê. Dibê ê ku heqaretê li anayasa me bike, dibê em ê wî teror îlan bikin, em ê wî ceza bikin. Wilo ye ne wilo ye? Belê wilo ye. Dibê ê ku beyreqa me qebûl neke, heqaretê lê bike, dibê em ê wî teror îlan kin, em ê wî ceza kin. Wilo ye ne wilo ye? Em ê pê re herbê bikin. Yanî ê ku xetê me yî sor, çizgî, qirmizî çizgiyê me biperçiqênê, Betal bike, dibê em ê pê re siyasî, ekonomî, eskerî her hawayê em ê pê re herbê bikin. Mucadelê bikin. Ne wilo? Meze vî heqî ji xwe re dibînin. Dibê ê go me, dewleta me, anayasa me, mehkema me, ordiya me, eskerê me, polîsê me, mehkemê me, beyreqê me qebûl neke, heqaretê li me bike, dibê em ê wî teror îlan kin, em ê pê re çi bikin, em ê pê re şer bikin. No no, vî heqî ji xwe re dibînin tamam ser çavan. Tamam. Lê dibê em ê heqaretê li qanûna Xwedê kin. Heqaretê li pêxemberê Xweda bikin. Heqaretê li şerîet û qanûna Xwedê bikin. Em ê ziman dirêjaya wa bikin. Lê bila ew tiştekî ji me neke. Bila li vê dinyayê jî bi me re şer û cîhad û herb newê kirin û ji xwe bê nebêjin kafirê hene cehnemê jî. Ya û çi qerareke pîs dinya û tişta ku tu ji xwe re qebûl nakê tu ser xwe ne tu ser xwe qebûl nakê tu ji Xwedê re qebûl dikî. Tu dibê ez ê di eleyhê Xwedê de ştexilim ez bila ez biştexilim. Lê bila miletê min di eleyhê min de neştexilê. Ê tu çima di eleyhê Xwedê de diştexilî? Tu dibê ez qanûna Xwedê, şerîata Xwedê qebûl nakim. Ez qebûl nakim. Lê ê lê ê go qanûna min qebûl neke dibê ez ê wî ceza kim. Yaw tiştê ku tu ey dewletino, tiştê ku hûn ji xwe re dixwazin. Çima hûn vî heqî hûn ji xwe re dibînin û ji Xwedê re nabînin? Ji xwe heq heqê Rebbê alemê ye. Erd erda Xwedê, mulk mulkê Xwedê ye. Divê ku li ser erda Xwedê qanûna wî tenê qebûl bibe. Xilas. Sama yehkumuna û çi qerareke pîs didin ya. Em dê kafirê çinin cehenemê Xwedê dibêje di Quranê. Dê kafirê çinin cehenemê dibê ma çima tu dê kafirê çinin cehenemê. Ê na Qurana dewleta te hebê el ber dewleta te rabim. Tê min kê qedra xwe da. Ê de min bike daîrê da, min bike qedro da. Rutba, madalya, odila min vebike çima tu min venakî? Mesela ew madalyayê madalyaya. Çima tu wê madalyaya xwe nadê min? Ê? Lê tu dibê ez ê înkara dînê Xwedê kim û bila Xwedê madalya bidê min. Di cenetê de, mimkê cenetê de. Yaw çi qerareke pîs didin yaw. Ez ê henekê xwe pêxemberê Îslamê, qasidê pêxember ez ê bikim û bila Xwedê xelatê bidê min. Yaw çilo çê dibe? Ê dekana xwe ez jî ez ê heqaretê ez ê li serokê dewleta te ez ê bikim. Ez ê heqaretê li memûrê te, li polîsê te, eskerê te, hakim û sewciyê te û qaymeqam û waliyê te bikim û dîsa nexeyde û min bike qedra xwe de. Hûn wilo dikin? Na. Ha, tişta ku hûn ji xwe re heq dibînin, ew heq ji xwe heqê Xuda ye, ne heqê ti kesî dî ye. Gelî temaşevana bi rastî ayet zehf in. Em ê bidine sekinandin li vê dirê. Bila îro bes bê. Ka mêzênin. Wala gelî temaşevanan qusirê nemizin pirsê we zaf çêbûne. Hmm. Gelê temaşevana wala pirsê we hene. Ka mêzin saet bû çi? Maşallah. Va saet di do tişteka. Di do çarêka. Yekî gotiye ma divê şeva qedrê de mo çi duayê bixwînê? Ya mo Qur'anê bixwînê, duaya mezin Qur'an e. Hadîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dua kê tê de dibêje Allahümme inneke afûn tuhibbul afwa fa'fu anni. Mana wê ev e. Ya Rabbî tu efûkar î, tu hez ji efwê dikê û min efû bike. Ya Rabbî tu efûkar î, tu hez ji efwê dikê, min efû bike. Yek dibêje dibê van kesê ku aqrebayê hebin, mirovê hebin, xweyê hebin her tim di mizgeftê de ne û ji xwe re li mêj dikin. Serê xwe ji secdê narakin. Lê belê ji hev re nabaş in. Naçine ziyaretiya dê û bavê xwe û birayê xwe û xweyê xwe. Yanî ji hev re naqincin ma derheqê wa de çi dibêjî. Wala ma me derheqê wa de çi bêjin? Di derheqê wa de ev li mêja got dikin ji xwe ferza li mêjê stûr rabû. Em nikarin bê wala ferza li mêjê stûr wa nerabû. Yani wextê got mêj nekiribane gunê me jî stûwa de bû. Lê bêya ku îdî ji dê û bavê xwe re neqencin û neyartî û zulm û teadayî û kîn û buxd û nehejêkirina berewa de heye îdî ew gunehekî dî bi serê xwe ye. Ev ya îdî tiştekî dî guneh e yanî ji xwe heqê dê û bava ji xwe îdî ew ya ser hemû here ya. Yanî dê û bavê xwe miho dilê wa bihêlê û wa ji xwe bixeydênê xeyda Xuda jî pê re tê. Tu wa ji xwe razî bikê înşallah Xwedê jî ji min razî dibê. Û heqê dê û bava jî heye heqê xweyî û aqreba û biraya jî mo ser hev re herê qenciyê bikê ji hev re ji hev re baş bê. Ê wextê ku vê nekê ev kêmayî çêdibê bi vê gunehkar dibê. Erê erê. Gelê temaşevana em ê daxwaziyekê ji we bikin. Bi xêra xwe li qenala me YouTubeê bibine abone. Qenala min e YouTubeê navê wê Mala Abdullah Kurdî Xelîl e. Mala Abdullah Kurdî Xelîl e. Û Evîndarê Îslamê ew jî malpereke me ya, sayfeke me ya. Em dixwazin ku hûn wê jî taqîb bikin, bişopênin, hevalê xwe parve bikin, hevalê xwe dawetî wê bikin, bila xêra we bê. Û telefona min jî Ez ê binivîsênim ê ku pirsê we hebin karin carna telefon jî bikin. Ava ye. Min telefona xwe jî nivîsan. A telefona min li vê derê ye. Gelê temaşan vana Pirsê we bi rastî me nexwendin. Mane bê bersiv qusurê nemêzênin. Heqê xwe helal kin û pirsê xwe kirin. Xwedê ji we razî bê. We temaşe kir. Gelek hevala selam daye em dibê aleykum selam û dua kirine em dibê Xwedê ji we razî bê. Xwedê xêra we qebûl kê. Yekî gotiya heta em kurmanc em li pey Quranê bin em nabine xweyî dewlet wê ne ji xwe tî nê li pey Quranê kesekî nê li pey Quranê ka xweziya me li pey Quranê bana Ê ka ev 200 sal e Dunya alem ji pey Quranê qeraye yanî ji xwe min li pey Quranê kî ne. Em li pey demokrasî û layîqlîqê komûnîzmê ne. Ê temam. Ev sed sal e hûn li pey komûnîzmê ne. Ka êdî komûnîzmê çi kir? Ê. Rûsya dev ji komûnîzmiyê qera hûn pey komûnîzmiyê dikevin. Cihê komûnîzmiyê Rûsya bû. Rûsya dev ji komûnîzmiyê qera. Ti jê fêm nekir. Avêt. Êdî tu çê pey komûnîzmiyê dikevî. Demokrasî jî, layîqliq. Qanûnê beşerî hemû yek in yanî. Qanûna ku ne qanûna îlahî bê hemû yek e. El hequ min rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Ma yanî ji xeynî heqiyê bi tiştî ku ne heqî bê tiştê batil e. Wekî dî ma hema bila dewlet jî bin. Ma vanê ku dewletê wiha ne êdî çi safî kirine. Dîsa hemû di bin emr û fermanê Amerîka û Îsraîl de ne. Ka dewletine serbixwe hene? Ti dewletê serbixwe nînin kî. Yanî ebqa dewletê Ereba hene. Ebqa dewletê Tirka hene. Ebqa dewletê Farisa hene. Ebqa dewletê Bulgar yanî wê bayê Rojhilata Navî hemû. Erê dewletê wiha ne ka çi safî kirine? Ma ne di binê emrê Amerîka û Îsraîl û Birleşmiş Milletler û NATO, Avrupa ma ne di bin emrê wa de ne. Ka sîlaheke wiha ye, ka fabrîqeke wiha ye, ka tiştek çêkirine no. Ê dewlet bê çi ye û ne dewlet bê çi ye. Ê siba yanî piştî ku bû bin emir feyda wê çi dike? Siba yê kurmanca jî tu jî bûyî xwedî dewlet. Ev komûnîzm, sosyalîzm, layîqliq, demokrasî tê dîsa bi va qanûna bê û dîsa tê dibin hê ji niha de ma hê ji niha de dewletê Rojhilata Navîn û orgut û cemaet û partiyê ku hene ê dewlet û yê ne dewlet hemû ne di binê NATO û Amerîka û Îsraîl de ne. Belê. Hemû di binê emrê Amerîka û Îsraîl de ne. Siba vanê ku ne xwedî dewlet in. Bibine dewlet jî dîsa di binê emrê Amerîka de bin. Û yê ku niha dewlet in dîsa di binê emrê Amerîka de ne. Yanî ferq çi ye? Piştî ku tu ne ser bi xwe bî. Heta İslam nebe hakim feyde nîne, feyde nakî. Ha. Yekê gotiya evê ku esrar êroînê û şturciyê dibixwin ma mû zikatê bidê wa an no. Na nexêr. Însanê wilo tu pera bidê wa wê herin wê pê bidina esrarê êroînê xirabiyê. Na mo nedê wa. Yek dibe siyasetê neka û ezab ke. İslam siyaseta. İslam bi xwe siyaseta. Ez İslamê dibêjim. Ez ne siyaseta demokrasiyê dibêjim. Siyaseta layıqlıqê ya komünîzm ya sosyalîzmê. Ez siyaseta Xuda dibêjim ya İslamê dibêjim. Quran bi xwe siyaset e. Siyaset mana wê çi ye? İdare, yönetim. Her kes ji xwe re yönetimekê çêdike. Yönetima Xwedê heye, yanî siyaseta Xwedê. Heqa ku li erda Xwedê yönetima Xwedê bê, siyaseta Xwedê bê, ne siyaseta beşera bê, ne ya însana bê. Ne layıqlık bê, ne komünîzm bê, ne sosyalîzm bê. Ez terefdariya van partiyê ku niha hene, Van orgut û cemaet û dernek û weqfê ku bi va qanûnê beşin ez terefdariya yekî hevalbendiya yekî ji wan nakim kî heta ku tu dibê siyaset. Ez yek ji wa partiyê jî ez ne hevalê wan me wa qebûl nakim. Çima? Ew îslamê qebûl nakin ez jî wa qebûl nakim. Belê. Gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî piştî guhana xilas bû bi hevalê xwe re hûn jî di sayfa xwe de yanî di hesabê xwe de hûn parve bikin mala wava Xwedê xêra we qebûl bike Xwedê ji we razî bê. Em ê bi dawî bikin bes êdî. Vê gavê jî westa hene bi rastî. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.